Şîna dilê birîn. Ez ku îro şîna dilê xwe dikim. Ez ku di bin siya êvarê de, di bin ewrên reş û zext de şînekê, şîna diziziyê dikim. Wê bibêjin, ew gunehkar e, dev ji wî berdin. Erê, erê ez benî, ez gunehkar im. Gunehkarekî bê namûs û bê şeref. Di navbera erd û ezman de mam. Min bi her du çavên xwe dîtin, yek bin ax dikirin, ez bin ax dikirim. Laşê min bi lihefa bê kesekî pêçiya bûn. Termê min li ser milê laşfiroşan bû. Li ser termê min dîn digiriyan. Bi navê evînê son dixwim. Min û wî me li çavên hevdu mêze dikir. Ez nizanim kîjan ez bûm. Term û giyan ji hev veqetiyan. Giyanê min şîna termê min dikir. Ez ji jiyanê, ji evînê hatim qewirandin. Û gora min, gora min xwelî diweldand. Giyanê min hewl da xwe geriya. Û her geriya di nav miriyan de însan jî ji xwe re cih girtîbûn. Û axa sar mealetî ji min dikir. Li ser keviran yên ku min dikuştin di bin daran de Yecûc Mecûc dikeniyan. Agirê brûskan destê min diqerisandin, pelên berfê laşê min dişewitandin. Heyvê êdî rûyê xwe bi min xweş nedikir. Stêrk ji min xeyîdî bûn, nedibiriqîn. Êşa Îsa di canê min de zindî dibû. Marên Medûsayê zimanê min dixwarin. Erê, erê, ez ku bi sedsalan dihatim kuştin, wekî Prometheus, wekî qewmê pezkovî, ez ku di nav şeran de hatibim kuştin û ez êdî hew ez bûm.